خۆشەویستان و ئازیزانی ئاریان تیڤی شەوتان باش لە گەڵ هاوکاراندا گەشتی دەنگ و باسەکانی ئەم شەوتان پێشکەش دەکەین. وەختدان وەخەیر سەرخەت خەوەرە. لە ڕوژاوای وڵات ڕا ڕێزگرتن لە ویرمان شەهید مەنسوور کەریمیان چالاکی وەڕێوەچی. Em niha li yek ji meştelên ku bi destên xwebexşa hatiye avakirin li Heqlê Odê ê li bajarê Terbespiyê ye. Bi min re jî dîsa him karmendên Heqlê Odê yê neftî ku meştelgeh bi destê we hatiye avakirin, bi destekdayîna we hatiye avakirin. Û mamosteyên dibistana jî yan jî berpirsyarê komîteyên ekolojî yên dibistanê bajarê Terbespiyê li vê dirê ne. Bi hev re em dixwazin di bin weke bîranîna şehîd Pîro Sina ku di êrîşên dawî yên dewleta Tirk de şehîd bûbû, ew bi xwe jî yek ji kesên ku keda wî di vê meştelgehê bi xwe de jî heye, şehîdê hunermend. Em dixwazin va dara Taybet li dibistanên bajarê Terbespiyê him jî gundên Terbespiyê bêne belavkirin. Bi vê bûneyê careke dîtir him em şehîdê xwe hemiya bi bîr tênin û wekî ser navê Komeleya Keziyên Kes jî hemî şehîda bi bîr tênin û soza berdewamiya kar li vê de careke dîtir em didin û li ser navê hemî hevalên ku hazir in Li ser navê hemî dilxwazên jîngehê jî em destxweşî li taybet li hevalên ku di Heqlê Odê de kar dikin ku zêdeyî salekê giringiyek mezin dane vê meştelgehê û hetanî ku ev der îro yê çin ji radestî zarokên Tirbespiyê bibin, xwendekarên bajarê Tirbespiyê bibin ku li dibistanê we werine çandin. Ê ê min tehil. Ez mamoste Cîlan im ji dibistana Şîtka. Îro ez û mamosteyên hevalê min em giştî hatine vê derê weke bîranînekê şehîd pîrozina yan jî weke nû keda ku kiriye di vî tiştê hanê de winda nebe em hatine vê derê û em nakê mê dara erî hev dirakin ji vê derê û em ê bibin û em ê tevlî dibistanê xwe kin yanî û em ê dibistana de çênin Ta ku zihniyeka ekolojî cem şagirt hem werê çêkirin û hem jî zanibê no çilo dar giring in di jiyana mirovan de û paqijiya jîngehê gelkê pêwist e ji bo jiyaneke paqij û ji bo jiyaneke dûrî nexweşî û qenc û ji ber ku yanî kesê ku bi jîngehê ve yan jî bi axê ve û bi darê xwenekê ve tê girêdan hem welat ve tê girêdan û hem dizanê ino giringiya vî keda henekê çi ye. Zîwer Şêxo, Rêvebirê Înîsiyatîfa yan jî Komeleyeke Ziyên Kesk a Jîngehî. Ev înîsiyatîf ev ya ku îro li Terbesiyê dimeşê di bin projeya Dibistana Ekolojî, Civaka Ekolojî de ye. Belavkirina van daran jî îro piştî salekê zêdetir ji çêkirina vê meşterê di Heqlê Odê Neftî de ku bi Arîkarî û desteka va hevalên ku li vê derê kar dikirin bi rastî 50,000 şitil hate çêkirin. Niha jî ev şitlê henakê weke bîranîn ji ber hevalê me hunermend Pîrosina ew jî destê wî di vê meştelgehê de hebû dest him destek dayîn him jî bi destê xwe di nav de kar kiribû û Pîrosina li Terbestiyê jî şehîd ket. Di vir de jî em em aliyê jîngehî, aliyê jîngehparêziyê yê hunermendekî yê Şehîd Pîrosina em em dibînin, em wê kedê dibînin rastî. Ji bo vê nakê di wekî bîranîn jî ji Pîrosine re şehîdê hunermend em va şitla îro li dibistanê. Bajarê Terbespiyê belav dikin. Kesên ku niha li vir kar jî dikin dîsa mamosteyên jîngehê yên rêvebirê komîteyê jîngehî yên dibistana bajarê Terbespiyê ne xwebexşên kezîn keskin û bi vî rengî hanakê rêvebiriya dibistana bajarê Terbespiyê li vê dirê ye. Em dixwazin li hemî dibistanên Terbespiyê rastî Bê firq û cudahî û bê ku kesek bê par bimîne her dibistaneke gotiye hevqa jimarek ji min ji şitla ji me re pêwîst e me gotiye kerem bikin werin şitlê xwe bigirin. Bi hêvî me ku ev rih bi ev hevkarî ji bo şînkirina herêmê me berdewam bike. Ez vê jî bêjim hevalê me cilê şîn li xwe kirina ew ji ber ku êrîşên li ser vê dirê çêbûn. Hinek ji aliyê dewleta Tirk ve hinek ew madeyên neftî jî li vê dê hatiye rijandin. Ji bo hênakê mecbûr bûn hin cilên taybet jî hevalname li xwe bikin.